Hêviya Evdicebar. Dê keça me em bûne mal heta niha heyata me em di nav şînkayiyê de ne. Em ji xwe re bixça çênin, me bi carê pembo çand. Av nemayî de me dev ji pembo berda. Em niha vê ca bacana çênin, em xiyara çênin, bexdûnisê yanî weke şîniyê şitwî û yê seyfî em çênin. Erê xwe. Û ev ev niha em kunciya çênin. A niha ev ev du sal e em kunciya çênin. Xwedê keça me ha niha ha vê heyvê heyva Nîsanê ye. Em ê çênin yanî emrê kunciyê dibêje sê heyv sê heyv û nîv çar heyv gelek tê çinî. Û xwedê em em mala ji xwe re digire mane em nikarin qeweta me nagihê em hemûyî tev de biçin biçinin û hilênin û deynin. Em ji xwe re mala digirin ji me re diçinin ji me re nalyona deynin deynine ser û wilî em traktorê tênin erdê xwe dihilkin. Û pişt re em traktorê dîsa tênin miçla dikê. Û piştî miçlayê vêce nûka em ê qetekê xwe girin û em ê vêce kuncê xwe reşênin û em ê av din. Ev e şixulê we. Avdana we hev matorê bitirin ser hevê avê ne û bavê zaroka av didê. Yanî her 20 roja yanî 15 roja heta 20 roja carekî me av didin. Îsal tovê eyn çuwalek û donimekî dua ye ev ne ev erd. Û par jî xwedê tovê ew yanî 15 donim bû. Û xwedê me ev şînîkê ha jî çandiye di ber ji xwe re. Bizirikê we keça me em dikirin. Me kirîn lê yê ev ê îsal yê me bizirê me yê îsal bû me hila. Ha ha ev kuncî ne keça. Kengî hema yanî heyva niha. Daska diçinin. Em daska diçinin û em altên diçinin û em girê didin dikine bax. Hemûyê em girê didin. Her yekî baxekî wilo. Û em ê deynin du roj sê roja ser hev heta bixemirin. Û vêca ku xemirîn em ê vêca kuncê xwe hildin. Hemûka em dihildin. Heta ziwa dibin devê hemû wa dive bê û vê cem emala tênin diweşênin û em kuncê xwe dihlên. Cem ji bo ticaretiyê jî û ji bo malê jî em dikine tehîn, em dikine ev sinetê ji malê re jî. Wela em em kunciyê xwe dibin û dibine êş û ew xwe ji me re çêdike. Îsal me anîne Qamişlo wî ji me re çêkirin û tehîna me cahiz kir û da me. 450 kêlwî îsal me çêkir. Me anî malê û ji xwe re û zarokê xwe re û dostekî werê me hinek dayê de û hewl. Li vê emrî jî me em ê çi kin? Xwedê wensa me pê tê. Yanî em ho min ho di eqidê di mal de min ho ne derkevê û çîk nebê. Xwedê ez têşim ji Xwedê dîzik pişta min re ye û vê Quranê wilo jî ez têm. Dê keça ma kî hej erdê nake. Yanî kî heye hej erda xwe nake. Ne hineka vêce wilo ew bin yanî kes nîne ku erda xwe ve negirêdayî. Walla keça me ev darê me yê kevn in belkî ev şeş heft sal e me çandine. Digirin niha bergirin. Ev digirin wa hena me nûka çandine. Girtiye heta heyvek duyê dî wê tiriyê me cahiz bê em ê tiriyê xwe jê kin û pela em jê dikin û yanî tiştê min lazim yê malê em ji wa dikin û ev ji xwe hinar in xilas nabin. Heyva niha wilo Taze tê çê dibin ha. La şîrîn in ji wa hinarê sor in ha halo lê tê. Ha em dikine esîr jî em dihlênin wilo jî em dihlênin. Hilandina wa em mistewdayeke me heye. Em wilo weka du têla çê dikin û em hinara hev qasî dûvê pê ve dihêlin. Em girê didin wa her yekê deh pazdeha peve û em tavêjine ser. Ew hinar heta sala weqas bimênin xira jî nabin. Gote derxist ne ji xwe qaşûla we hişk dibe, pênc deqa bike nav avê de weke tu nû ji darê kî. Weke heyela dar tê çandin meyzê ha ev gûz in girtine ha, ha ev gûz in. La em jê dikin û em dikine namek dûsa de û em wilo dixwin û em ew yanî mireba xwe em çêdikin hinek kakilê we em têxine nav de. Dara wî ev bû çar sal. Bû çar sal me çandiya ev du sal e digirê. Keça mala mêşa hemêş yanî xweykirin ji war divê. Em ê mêşê xwe ênin, em ê derman dine wa, em ê avê hehal û dîm dine wa. Em salê di sê cara derman dikin û em va kuarkê em diçin dikirin. Em tênin ku mêşê me berdane em digirin û payîza em divekin hingiv. Ê bi xwedê keça mêşa qenc bê heta bi deh kîlo jê tên. Tu dibînî bexçê me çilo ye û di nav de ye. Nav de ye mêş diçê kîlometrekê bêhtir diçê û divegerê. Heftin keça. Ku herê we ew ê ha em ihtiyat danîne wir ji ber niha ev heyv yanî bê taliya heyvê mêşê berdê. Taliya heyvê mêş diberdin mêşa xurt bê wê berdê em ê vêca xine va kwarê dî de. Bi va dara ve dideynin û em digirin û dîsa tênin deynin ser cê. Wela mêşa qenc bê heta bi şeş heft mêşa diberdê. A wela em nafiroşin. Hene difiroşin jî lê em bi xwe nafiroşin. Mala me ke eno em ji xwe re dihilên ji mala xwe re. Bizirê wa dikirin zîraa û ev hevalekî bavê zaroka hebû got min ji Latiqiyê aniye zirfeke halo bû anî me çand û me av da û bû em şitil. Ev titine keça. Ev titine havê cem hot çênê û makîna wê heye li endî werê wa daye û hot dibê hûr dikê û li weke xweşik çê dibê û alem divexwe. Ev sîr in keça. Ev sîr in yê mûnet in. Me yê nav spî hilandine û evê dî me di erdê de hiştine ji mûnetê malê re yanî ji Em nafiroşin, ji malê re ne. Xwedê em sebra xwe bi çandiniyê tênin keça min, bi Xwedê em heywan in, heywan gund in. Em eloka deynên, em qaza deynên, em mirîşka deynên, em hew wilo tiştê wilo pezkê me hebû. Xwedê min nema karîbû pez û çêlek her du min firotin. Lê bi Xwedê va şîniya na va va bixça wa de bi Xwedê ez ez dikim halo ji xwe re.